Kurdistaniyan efenü hund binin xorteki Kurde nave Çiya Qadri jrojelatê Kurdistanê û akenciyê welatê Norwêciyê. Çiya Qadri di sala 1991 de li derdora Qendîlê ji dayîk bûye û ji binemaleke niştîman perwer bûye, bavê wî pêşmerge bû û li hember dagîrkerên Îran jî cangodî bûye. Çiya Qadri di sala 2008 de di temenê 17 salî de berê xwe dide welatê Norwêcê. Evet 12 sale Çiya Qadri li Norwêcê dijî, evet 12 sale hîna roniştvanî, hîna îqame li vî welatê wernegirtiye. Paş 12 salan hikûmeta Norwêj biryar dide ku Çiya Qadri deport kene Îranê vegerîne Îranê. Egera sereke jî ev ye ku nasnameya Çiya Qadri tune ye. Hikûmeta Norwêj dibêje em bawer nakin ku tu ji vê malê em bawer nakin ku tu ji rojhilatê Kurdistanê. Ji xwe Kurdistaniyan ji egera dagîrkirinê, talankirinê, komkujiyan, penaberî û koçberkirinê bi hezaran Kurd hene ji her aliyekî Kurdistanê heya îro jî bê nasname ne û bi sedan zarokên ku li derdora Qendîlê ji dayîk bûne ji binemalên Hizba Demokrat û Komalê bê nasname bûne. Wekê din jî Kurdistaniyan xoşk û dayîka Çiya Qadrî di sala 2013 de bi rêya FNê dihêna Norwêcê. Ew jî bênasname bûn, belê her duyan jî ronişvanî îqame wergirtin, belê dîsan Çiya Qadrî ronişvanî wernegir. Belê Kurdistaniyan sîhêm meha heft 2020 de polîsê Norwêc di çaw êrişî mala Çiya Qadrî dikin ku wî deport kene Îranê, belê Çiya Qadrî peyda nakin. Hikûmeta Norwêc gef li Çiya Qadrî kiriye ku dê wî sêtetir ji 3 salan zînan bikin eger xwe radest neke. Belê Kurdistaniyan li dawiyê jî dixwazim bêjim Çiya Qadrî çalakvanekê Kurdistanî ye, endamê Hizba Demokrat e û tenê karta pênasekirinê ya Hizba Demokrat li cem wî heye. Wekî din jî hûn baş zanin eğer Kurdistaniyeke weke Çiya Qadrî bikeve destê dagîrkerên Îran, yan dê bi lêdan û îşkence bikujin, yan dê berze bikin, yan dê bi dihan salan têxine nav zîndanê, yan jî li dawiyê dê wî sêdare bidin. Ji ber wiyekê em ji hemû Kurdistaniya daxwaz dikin, her aliyekê dinyayê û bi taybet jî Kurdên Norwêcê dengê Çiya Qadrî bigihîne hikûmeta Norwêcê. Bi taybet îro roja sêşembeyê di Twitterê de dem ji mêr 8.5 Ewropa, dem ji mêr 10.5 Rojhilatê Kurdistanê ji we daxwaz dikin her yek ji aliyê xwe ve di Twitterê de dengê Çiya Qadrî bigihîne hikûmeta Norwêcê.